Bênamus. Bira jî Meş bes e bes e bes e. Tu dimeşî. Dimeşe ji memûrê dewletê re yanê dewletê re protesto dike. Meşa protesto dikî. Were were were. Tu sa zû nikarî ji dewletê xilas bî. Were were. Me tu meş dikî sloganan jî davêjî ne. Ji bo wî jî ez 4 milyar ceza ji te re dinivîsim bes e. 4 milyar? Na na bike pênc. Bik pênc. Tu rast dibêjî, tu hevalatiyekî pir baş î, ez ê bikim pênc. Ya bira jî dike pênc. Ya mîna helbesta ceza nenivîsîne. Hey, helbest me çiko derket. Ev karekê cidî ye. Ez memûrê dewletê me li vê derê karekê cidî dikim. Binêre ez jî êdî cidî dîn dibim ha. Tu dîn bûyî? Na dîn nebûm. Ha, ji bo ku tu dîn bûyî, milyarekî ji bo wî ceza. Ya xêr e vê care te kêm nivisand, he? Erê wele me çima milyarek nivîsand? Ji bo ku min kêm ceza ji te re nivîsand ez ê vê carê 3 milyar jî ceza ji bo kêmdayînê binivîsim. Ji bo ku te kêm ceza nivisand dîsa ser de tê ceza ji min re bibirî. Erê erê wisa. Ê birê min tu jî binêre. Here ji xwe re bixebite, pereya qezenc bike, here cezayê xwe bide. Birayê min ev dewlet me hemiya difikire. Anha tu ê pere bidî dewletê, dewletê jî me hemiya binêre birayê min. Na, ez nadim. Wa, tu naxwazî vê cezayê bidî, ne? Ji ber pirsgirêkên teknîkî derket. Hew, ji bo ku tu naxwazî van cezayan bidî, ji bo wî jî ji te re 5 milyar, na 4 milyar ceza dinivîsim. Ji bo nedayîna ceza jî ceza heye. Erê, heta ez 2 milyar dîsa ceza ji te re dinivîsim. Ha gelo ev ji bo çi bû? Ma ev du saete tu memûrê dewletê li vê derê egle dikî, tiliyê min westiyan. Eva tiliyana tiliyê dewletê ne. Tu nikarî tiliyê dewletê biwestînî. Binir, tiliyê min westiyan, 2 milyar jî ji bo wî. Ji ber westandinê dîsa tu ceza ji min dibirî. Erê. Binivîsîne. Deh binivîsîne deh. Bike 10 milyar. Wala hemwelatî bi xwe însiyatîfa xwe dixwaze 10 milyar binivîse. Ez ê ji te re 10 milyar binivîsim. Bike 20. Hemwelatî. Bike 20. Ê hemwelatî dixwaze 20 milyar ceza, ez ê re 20 milyar ceza dinivîsim. Çil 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 bike çil. Elo. 50. Birayê min tu baş î? Elo heşê te serê te ye? Bike sed. Sed? Erê erê bike sed. Hela hela. Psikolojiya wî xerab bû wele. Wele divê ez alîkariya te bikim birayê min ka were. Ya em dewlet her tim alîkariya gelê xwe dikin birayê min. Ka were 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 were. Ha were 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 cem birayê xwe. Aha ka were were destê xwe bide. Eva işlik eva gomlek aha were. Ah destê xwe tê de bixê. Aferîn ji te re. Dewleta me gomlek da min. Şiken. Aferîn. Sibê eyd ez ê sibê li xwe kim. Erê erê ez ê sibê ji te re tiştên xweşik bîsînim tu qet meraq xwe neke. Tamam tamam. Aha. Ha bû baca çi xweşî li min hat nefsa. Aferîn aferîn. Alo. Alo. Min got ew der nexweşxaneya dîna ye gelo? Belê merheba merheba. Ya wela em li vê ser vê cada mezin in li vê derê ciwanekî belengaz heye. Psikolojiya wî xerab bûye. Ez bawerim ji ber pandemiyê ye. Belê belê. Ji ber pandemiyê psikolojiya wî xerab bûye. Em jî dixwazin alîkariya wê ciwanê bikin. Gune ye em ey bibin razî ne nexweşxanê. Eh belê. 5000? Bibore, tu hejmara bavê xwe dikarî bêjî divê 5000 bidin piştre em razî nin. Bavê min hejmara nake. Belê belê psikolojiya wî ne baş e. Ez ê niha malbata wî bigerim bila 5000 razî nin hesaba we. Ser çavê min. Em wek memûrên dewletê her tim alîkariya gelê xwe difikirin. Ser çavê min, ser serê min. Abê, ez ê sibê werim ha eydaniya te. Erê bavê me, erê niha erebeyê were te bibe, te bibe ciyê lîstokê te ji xwe re were lîstoka bilîzî. Te were were were. Rûnê. Rûnê heta ku hat. Wê kengî bê gelo? Ê niha were.